Demeke Zanîngeha Duhok Senterê Bêşikçî bo lêkolîn û cînûsaydan karek hevpij digel Zanîngeha Potsdam ya Elmanî dikin ji bo lêkolîn û belgenameyên cînûsaydan û pertûkên taybet bi komkujiya Êzidiyan ve wergêrin ser zimanê Elmanî we kor û semînara li ser van babeta li Duhok û Elmanya encam bidin. Me wek Zankoya Duhok û bi taybetî jî Senterê Beşikçî bo vekolînên mirovatî digel Senterê Vekolînên Cînûsaydê me rêkeftineka hevkariyê û projeyê tevbeş digel Zankoya Potsdamê ya hey. Ji ber hindê jî ew projeyê me yê serekî ku ev du sal wan tê de şûl dikeyn ev pertoka Seyda Dawid Xetarî ku li pêşiyê ji heft berga pêk têtin ser cînosayda Êzidiya ye bi erebî hatibû nivîsîn, zankoya me derketibû. Me kurtiya wê kitêbê, ne hemî kitêb, kurtiya kurtiya wê kitêbê me kire Elmanî gel zankoya Potsdam. Lêkoler Dawid Xetarî pertûkek hevbergî bi zimanê erebî çap kiriye. Li jêr navê Cînûsayda Êzidiyan li ser bûyera komkujiya Şingalê ye di sala 2014 de dema DAIŞ li Şingalê çendîn kiryarên komkujiyê encam dayîn. Giringiya wê gerte wê çendê ku madê tê de gelekî berhemdar e. Lewma hatiye wergêrana bo zimanê Ermenî. Dîsan piştî gelek mamostayê zankoyên Almanya ew çapa dîtî yanî wextê hatiye wergêran yekser hemû kes sernivîsî 20 akademî nû tê de nivîsî sernivîsî. Demê 20 akademî sernivîsî biriye çapê de yekser hat reklamê de ew çapemenî xilas bû hat hecizkirin. Hemû xelkê dikê ew çapemenî xilas kir. Mektebê gotî ez di bo 16,000 mektebe gotî min ê divê ê ku ji wan daxwaz kirîn ku min ê bo re virê kirîn Swîsreyê û Nemsayê û lê ji virdan de û Almanyayê û Belcîkayê û ev hemû bi zimanê Almanî daxivin gotî me bo hemû kayê kirî. Senterê Beşikçî bo lêkolîn û cînûsaydê hewl dide di rêkên yasaya nêvdewletî de belgenameya kom biket û kiryarên Enfal û komkujiya Şingalê di civakê dewlî de bi cînûsayd bide nasîn. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.